Dema we xweş bê bînerên hêja. Îro min helbestek ji we re wergerand, yek ji helbestên Mehmûd Derwîş ê herî şîrin bi navê Tu ji bîr dibî. Helbest wek me got a Mehmûd Derwîş e, helbestvanê nêvnas, helbestvanê cihêreng ê filistînî û wergerîn ji erebî da Ebram Şahîn. Niha ji bo xwênerên ku her di zimanan dikarin, zimanê erebî û kurdî, ez dikarim teksta erebî raberî wan bikim. Ji bo ku yanî carine meriv dixwaze zanibe ev çawa hatiye wergerandin yanî. Helbet helbest bi erebî bi navê Tunse keenneke lem tekun û her wiha dibêje Tunse keenneke lem tekun tunse kemasray tairin kekenîsetin mehcûretin tunse kehubbin abirin we kewerdetin fil leyl. Her wiha heya dawî. Nihanî em ê herin Teksta kurdî yekser bixwînin. Dibêje Tu ji bîr dibî wekî ku tu tune bûyî. Tu ji bîr dibî. Mîna merga balindakî tu ji bîr dibî. Mîna kînişteke wêranbûyî tu ji bîr dibî. Mîna dilketineke demî û guleke di şevê de. Mîna guleke di berfê de tu ji bîr dibî. Ez rêwî me. Heye ew ê ku pêngavên wî di pêş pêngavên min de ne. Ew ê ku nêrînên wî bandor li nêrînên min kir. Ew ê ku li gor mizêza xwe peyv weşandin bûyî derbasî çîrokê bibe. Yan bûyî şopeke stranî li pey xwe rom bike. Tu ji bîr dibî. Tu ji bîr dibî wekî ku tu ne kesek bûyî yan ne nivîsek bûyî û ji bîr dibî. Li gor hişên xwe diçim. Belkî pênasîneke kesanî bidim çîrokê. Ez û peyvan rêberiya hevdu dikin. Ez şêweya wan im û ew xuyabûna azad in. Lê tiştê ku dê bêjim berê hatiye gotin. Sibakî buharî di pêşiya min de ye. Ez padîşahê vedengê me. Textê padîşahiya min keviyên têbîniyê ye û rê jî rêbaz e. Belkî pêşiyan ji bîr kir. Belkî pêşiyan ji bîr kirin rewşa tiştekî bidin. Ez ê bîrdank û hestê wî tiştî vejînim. Tu ji bîr dibî wekî ku tu ne nûçeyek bûyî an şopek bûyî. Tu ji bîr dibî. Ez rêwî me. Heye yê pêngavên wî li gor pêngavê min e. Heye ew kesê dê bervî nêrînên min li şopa min bide. Ewî ku dê helbestên pesna baxçeyên penaberiyê bide. Li pêşberî malê azad e ji koletiya diho, azad e ji mecaz û zimanê min. Şehde be ku ez zindî me û azad im dema ji bîr dibim. Spas ji bo guhdarkirinê û ez bi hêvî me ev helbest yanî wan biecibînin. Helbet ez dixwazim bi bîr bînim ku mafên wergerînê. Ji bo Îbrahîm Şahîn parastî ne û çênabe kes ev wergerînê di bin navê xwe de deynê. Zor spas.